Ez ê biçim Şamê mîvanê min heye Doktor Mistefa Ebdî parlamenterê Kurd û endamê tîma seroketiya Sûriyê. Doktor tu bi xêr hatî û pîroz be. Dengê te gelekî zêde heval bi xêr hatî tu jî. Serçavê min doktor pîroz be, li ser xêrê be. Berê me tu weke endamekî tîma serokatiya Sûriyê dikirî mîvan, êdî tu parlamenterî, tu weke parlamenterekî jî niha mîvanê min î. Çawa bû doktor yanî tu hatî hilbijartin, çûyî parlamanê, hesê te, hestên te, tu karî çi bêjî? Xweşiya wê çi bû doktor? Xweşiya wê çi ye yek parlamenter be bi rastî? Xweşiya wî nayê parlamenter be yanî karê ji bona welatê xwe bêhtir kar bike, ji bona miletê xwe bêhtir kar bike. Nêzîkî hemû qerara û wek bê tiştê ku bêne stendin wê nêzîk be. Karê tişta doza tişta bike bêhtir ji wek karê min berê em di Ferîqa Rîasî de bûn. Tabii hê jî em Ferîqa Rîasî de ne, hê karê me din jî berdewam e. Ema îro em bêhtir nêzîka merakizê qerarê û merkeza a wek qerara teşrîî di welat de îro ro ji Meclis Şe'b derdikevin. Tiştekî înşallah wê pir baş be. Parlemana nû ya Sûriyeyê diktor wê bikaribe rola xwe bibîne, rola xwe bilîze. Tu zanî yanî sum'eta parlemana berê bi rastî sum'eteke pir nexweş bû. Digotin tenê ew parleman ji bo çepikan bûn. Yanî tenê parlamenteran li çepikan dixistin. Hinek parlamenter hebûn sal derbas dibûn û û nediaxifîn yanî. Ez nizanim ev parlemana nû wê parlemaneke çawa be. Wala gorî tiştê me duho duho me dît roja ewel bû yanî înşallah wê herdem wilo bê yanî Almanyê ê ku daketine meydanê îro ro ne yê berê ne. Pirê wana yê li sewra Sûrî ne yê ku eziyet dîtine yê ku ezab dîtine hetanî ku welatê xwe wek tehrîr kirin rizgar kirin. Pir ji wana tê de ne. Înşallah wê karekî baş bikin wê dawa tiştî baş bikin ji bo pêşketina vî miletî pêşketina vî welatî texyîra gelek qeraratan înşallah em ê teqdîm bikin û dawa wê na bikin. Destûreke nû wê bê danîn, avaya jî wê xweşik bê munaqeşekirin, vê ev cê wê nayî zaten di parlemanê de. Doh du cîgir ji bo serokê parlemanê hatin hilbijartin, em li bendê bûn bi rastî. Du kandîdên Kurd hebûn ku yek ji wan bibe cîgir ya eger her du nebin, lê çê nebû doktor. Yanî baş nedibû ku Kurdek cîgirê yan jî cîgira serokê parlemanê ba. Wala me dixwest ama min nekir yani ez tiştekî bêjim belkî kêfa gelek însana neyê berî mero têkeve van tişta dê divê elaqetê mero bi hemî şerayetê wek divê li welatê Sûrî hebe karekî dirêj jêr divê karekî kûr jêr divê elaqatê mero dê xelkê hemû kara hebe ew elaqatê ku hene îro ro xuyaye ne kafî bûn ku xelk dengê xwe bidine van hevalê me. Doktor tiştekî din yanî hejmara Kurdan di parlemanê de kêm e. 11 12 kesin biryar werin standin. Wê zerarê negihîne pirsa Kurdî li Sûriyê? Yani gotina Kurdan bi rastî wê di parlemanê de hebe. Yan jî li parlemanê wê dengê Kurdan bilind be Doktor Mistefa. Li gor li gorî em em fehm dikin û xaseten piştî ew qerara reîs derket bi çi ji bê ji a 13 ewaya bi rastî ewaya wê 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 pişta me baş bigire di perlemanî de ev yek. Ya di dua hejmara me hindik e rast e hejmara me hindik e ema hejmara perlemaniya dîşa hindik e berê 250 perlemanî bû Îro ro 206 parlemanî hene. Yanî li wê derê ew hejmara hanî jî kêm e. Lê welatê Sûrî merhelek întîqalî de ye. Xelk gelek muhacir hene, xelk gelek ji welat derketine, xelk gelek hene nikarin dengê xwe bidin û zanin yanî ev întixabatê çêbûn, hinek teyîn bûn. Yanî wek vê du tilt bi întixabata derketin şiklekî yanî ne bi şiklekî wilo tam demokratî. Tiltek jê jî teyîn ji qîbelê reîs bûna ew pêmaniyê di wan întixabata de çêbûn. Yanî wekî lîsta a reîs bi rastî gelek feraxat dagirtin, feraxatê hinek ji bona pîrekê, hinek ji bona heta ji bona kurda jî, heta ji bona. Hesekê Cezîrê jî yanî hejmara me pêş dihatin xwestin serok kirin heft yanî ev tiştekî baş bû yanî ew divê İnşallah rojê tên em ê karibin dawa gelek tişta bikin ji miletê Sûrî tev vere jî yani ême karê me ne bes cihekî tenê re ye divê ji miletê Sûrî tev jî re em kar bikin û bi eynî weqt jî em ji miletê xwe jî kar bikin û ez ji ehlê Cezîrê jî em kar bikin û tişt û Cezîra me bi rastî Hesekê, Qamişlo, vana, dora wana pir feqîrî heye, pir îhtiyac heye, binya tehtî gelekî tehban e. Evana hemû kar û şixul jê re divê, divê em jê re hazir bin înşallah. Hûn çend parlamenterên Kurd hene li parlemanê? Em 12 heb in îro roj. Ev 12 heb hinek ji Kobanê ne, hinek ji Efrînê ne û hinek jî ji Hesekê ne. Doktor hûn ê fraksiyonekê ava bikin, kutleyeke Kurdî ava bikin li parlemanê? İnşallah ne mihtacî kutleke wilo cîk ava bikin, deqene xelk bi kêmanî me binerin. Divê em bi hemî parlematiya re bin, em bi hemî miletê Sûriyê re bin. Li hemû derê ji ê Humsê bin, ê Hemayê bin, ê Helebê bin, ê Şamê bin, ê ku derê bin divê em tev tev dara kar bikin ku ew em jî bihisin, ew jî bihisin ku em îro ro em Kurd in, em dixwazin welatê xwe tevdî ava bikin, ne em ji bona Kurda tenê kar bikin, em ji bona miletê Sûrî tevdî kar bikin. Tiştekî din werim çend pirsên siyasî jî ji te bikim ji ber ku tu weke endamê tîma seroketiya Sûriyê tu di mesela îndîmacê de jî întegrasyonê de jî çalak bûyî. Doktor heta kengî Hesedê dimîne Hêzên Sûriya Demokratîk? Bi rastî Hesedê yanî gor gor gavê me avêtine di vê îndîma cehanê de di destpêka wê na hûn zanin şer sekinî a ewilî gor îndîmaca eskerî çêbû bi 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 çar dîwa a wê derbas bin cêşa Sûrî evana jî pêk hatine û gelek ji wana dirin wekî bê dewratê xwe eskerî çîkê xwe dikin serokekiyê wana hene mesan qaidê wana hene ew jî herekê li gor min e çîçekê xwestin wî karê bikin. A em daxilî ew jî îro ro hejmar gihayê nêzîka 9000 însan dikeve çi muqabelat em jêr dibêjin muqabelatê xwe dikin yê ku qebûl dibin li gorî emir li gorî dirêjbûnê li gorî sihetê li gorî çîkê ê ku qebûl dibin nêzîka yanî kêmatî heta ana 3000 hatine qebûlkirin û hên jî wê pir wê pir ihtiyacê mentiqa me bê li mentiqa me Tu zanî bîrê petrolê hene, dewairê hikûmî hene, gelek cih hene evana hemû yani çi jê dibêjin qewetek jê re divê ku muhafaza van dera bike, van çîta bike, hejmareke mezin ji em daxî jê re divê. Ev jî wê hîn rojê kêm wê bêhtir bêne qebûlkirin. Yani em bêjin hejmarek belkî 10 hezara hetanî 13 hezara ihtiyac heye ji mentiqê re ema çiqas ana wê bên qebûlkirin em vêna nizanin. Ev ev îndîma cehanê pêş dikeve dewair mesela daîra siha, daîra rey, daîra çi mekteb hubûb û vana a zîraa hemû îndîma ji bûne û birê de çûne ya berî dê ew jî birê de çûye heta berî de amûdê berî çend roja hate vekirin ya çi dibêjin edliyê wezaret el-edl ew ana wek gavên baş me avêtine berî 10 15 roja 15 qadiyê ê ku berê dîdara zatî kar dikirin hatin muqabelatê xwe çêkirin bi Wezaret el-Edl. Belê. Berî du roja nêzîka 35 heta 40 hebî ê dijî grûpê dûva hatin ew jî hatin muqabelê xwe çêkirin vegeriyan. Hîn grûpên dijî hen wê werin muqabelê xwe çêbikin. Dû de vekirina Qesr el-Edl li Qamişlo û li Hesekê çê bibe înşallah ew ji bo wî gavên pir mezin wê bên avêtin çima gelek tiştê digirê dayînî bi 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 edliyê mesela nifûsê nifûs ana şegalê ama tiştên hene girêdayî tê bi ê xaniya ê qerarê xaniya eqda milkiyeta van tişta yani qerarê mehkema bi girêdayînî bê mehkeme vebin deqene ev karana jî pêş bên yani ev gavane hemû me avêtine pirsa te li ser inûka Hesedê yanî wê kengî derkevin bêjin em Hesed nema ez vê piştî van gavê me avêtinê ez vê wexta wê nayê wexta wê hinkî derbas jî bûyê gerek berî ana jî elan bibaya û evaya nemayîn ema înşallah wextekî nêzîk bê li gor em bi serokê ê îdara zatî re ê Hesedê re em rûniştin. Yanî gerek di van rojê kêm de înşeallah wê elana vî tiştî bibe li em xelas bikin. Aha doktor yanî karê xwe namî hikûmet yanî rêveberî namîne doktor yanî rêveberiya xweser û saziyên rêveberiya xweser namînin? Fehm nekin. Rêveberiya xweser û saziyên rêveberî namînin doktor li gor ku tu dibêjî? Muesesatê rêveberiyê, muesesatên îdara zatî namînin li gor ku mij te fêm kir. Namînin hemû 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 yanî ev ev navê mij te gotin ev hemû ana bûne aidê hikûmetê maaş hikûmetê bistîne zatiya wa tescîla wa bûye li alî hikûmeta merkezî çendê manê wek mij te got a edliyê vana jî ev jî van tên muqabilatê xwe xwe çêdikin di wextekî nêzîk de ew jî wê derbasî wê nabibin. Ti yanî ti wezîfe ji ne ji îdara zatî re û ne ji qesedê re namîne cêş û û em li daxilî hemû tevlî hev bûne. Serokê wana bi wek divê hatine xuyanî kirin, dabûteyê wana, dirbatê wana, eskerê wana hemû tevlî dewletê bûne. Ev çend meh meaşê xwe ji dewletê distînin. Fe yanî bi şiklekî mentiqî gerek yanî lazimiya wê na nemayê gerek hemû bûne yek yanî. Belê. Doktor kêfxweş bûm mîvanê min bûyî gelekî spas careke din pîroz be tu bûyî parlamenter Doktor Mistefa Ebdî parlamenterê Kurd û endamê tîma seroketiya Sûrî ji Şamê.